Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم ربي أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين صدق الله العظيم Gelê temaşavana em niha Urfayê ne. Memleketê pêxembera ale nebîne aleyhissalatu vesselam. Em niha di semta Eyyûbê ne. Eyyûb aleyhisselam di vê semtê de pêxemberî kiriye, di vê semtê de hatiye, irşad û teblîxa xwe di vê semtê kiriye. Gelê Müslümana Eyyûb aleyhisselam heyata wî zef girîng e. Heyata wî zef ibretlix e. Yanî însan dema heyata Eyyûb aleyhisselam dixwîne xwe re zef örneka derdixe, zef mîsala derdixe. Ez ê hinekî behsa heyata Eyyûb aleyhisselam bikim. Înşallah Xwedayê Teala we jî me jî di heyata Eyyûb aleyhisselam bide mustefîdkirin. Gelê Müslümana Hezretê Eyyûb aleyhisselam mevrekî zef zengîn bûye, maldar bûye, malê wî zef bûye, ewladê wî zef bûne. Hezretê Eyyûb aleyhisselam zef sihetlî bûye, zef quwetlî bûye. Xweda Teala hem mal dayê, hem ewlad dayê, hem jî sihet daye bedena wî. Şeytan aleyhî lane gotiye Ya Rabbî ev ça însanekî tewbekar e, ev ça însanekî qenaetkar e, ev ça însanekî şikurdar e gotiye Rebbê Zulcelal. Gotiye mal te dayê, ewlad te dayê û te sihet daye bedena wî. Ku em ê ça bizanin mevrekî şikurdar e? Xwedayê Teala Eyûb aleyhîsselam îmtihan kiriye. Eyûb aleyhîsselam Xweda Teala malê wî telef kiriye. Xweda Teala bi îmtihan. Mesela gur ketiye nav pezê wî, pezê wî hemî xwariye. Agir girtiye genim û bax û baxçeyê wî hemî xelas bûye, şewitiye. Şeytan aleyh lane hatiye ba Eyûb aleyhîsselam gotiye bax eva malê te çû. Malê te hemî şewitî, pezê te, heywanê te hemî mir. Eyûb aleyhîsselam gotiye hemd ji Xweda re. Mal ba Xwedê hatiye. Yê dîsa bizvira ba Xwedê. Eva dîsa me re ibretek e. Xwedayê Teala Quran de vê dibêje, yanî tu çiqa maldar bî, tu çiqa zengîn bî, çiqa malê te hebe, Xwedê te îmtihan dike. Xweda Teala dibe malê te tu îflas bikî. Însanê îflas bike bira Eyûb aleyhîsselam bîne bîra xwe û Eyûb aleyhîsselam tefekur bike, malê wî hemî çû, lê çi kir? Şukrê Xwedê kir. Dema şukrê Xwedê kir niha gavekê dê ez ê bêjim, Xwedê bi mucîze dîsa malê wî dayê. Demekî însanê maldar gere Eyûb aleyhîsselam bîne bîra xwe, malê wî here jî şukr û hemdê Xwedê bike û Xweda Teala dîsa wî malê bidê. Bira îsyan neke, bira qarşê Xwedê nankoriyê neke. Yanî Xweda Teala bi mal jî însan îmtihan dike. Îcar dibêje dîsa dema Eyûb aleyhîsselam hemd û şukrê Xwedê kir, îmtihanekî di Xwedê dayê. Dije di memleketî wî de, di vî memleketî depremek çêbû, Eyûb aleyhîsselam sade xanima wî jî xelas bû. Zarê wî hemî mane binê depremê, malê wî hemî telef bû, zarê wî hemî mirin. Dibêje şeytan aleyhî lane hate ba Eyûb aleyhîsselam got zarê te hemî mirin. Di rîwayeta dibêje 14 zarê wî hebûn. 14 zarê wî ji mane binê xanî de û wefat kirin. Dibêje Eyûb aleyhîsselam disa got Înna lillah we înna îleyhî racîûn. Em ba Xwedê hatine, careke di em ê bizvirine ba Xwedê Celle Celaluhu. Mal jî yê Xwedê ye, ewlad jî yê Xwedê ye. Demekî dîsa vira tişek Xwedê da nîşanê me Celle Celaluhu di vê ayetê de, di vê meselê de. Yanî Xweda Teala dibe însan bi ewladê wî îmtihan bike. Zarê wî dibe bimire, dibe nexweş be, dibe illetek bê serê wî, însanê çi bike? Hemd û şukrê Xwedê bike, yê bêje ya Rabbî te da, yê bistîne dîsa tu yî. Dibêje ya sisiya Xweda Teala vê carê illet da bedena wî. Nexweşî kete bedena wî, bedena wî hemî nexweş bû û wisa bû dibêje bedena wî hemî hev derket. Wisa illet û nexweşî kete bedena wî. Şeytan dîsa hate ba bah Xwedê got mal te stand, Xwedê ewlad te stand û Xwedê vê carê nexweşî xiste bedena te, tedaviya te tune û şifa te tune. Dîsa Eyûb aleyhîsselam şukr û hemdê Xwedê kir. Îşte gelê Mislimanan, piştê wê nexweşiyê Eyûb aleyhîsselam di gel xanima xwe hatine vî meqamî. Vî meqamî re dibêjin meqamê Eyûb aleyhîsselam. Dibêje Eyûb aleyhîsselam û xanima xwe hatine vî meqamî êdî bêçare man. Mal çûye, ewlad çûye, zar çûye, tu tiştê wî nemaye. Sonê de Eyûb aleyhîsselam birçî dibe, xanima wî tê nava şehir dibêje ez herim wir Hezretê Eyûb re xwarinekî bînim. Di zemanê Eyûb aleyhîsselam de di nav qewmê wî de şexsek, jinikek eger porê xwe bibiriya ew jinik digote jinekekî bêîfet e yanî jinekekî namûsa xwe muhafaza nekiriye. Wisa dihate nav mileta wisa dihate fehmkirin. Dibêje şeytan kete şeklê însanekî gotê de gotê er ez yêmek bime te feqet tê porê xwe bibirî tê parçê porê xwe bidî min ez yêmek me te. Ê birçî ye û Hezretê Eyûb zehf nexweş e ew jî birçî ye. Rabû parçe porê xwe birî got ez bêîfetiyê nakim Eyûb jî goyê xwe nade kesî. Rabû nan da jinikê hê jinik jinka Eyûb aleyhîsselam nehate bal şeytan aleyh lanet hate bay bax îmtihana çara. Gote Eyûb aleyhîsselam got jina te çûye tişta nebaşî kiriye a eva jî porê wî ye. Ayê te re niha yemek bîne. Ewî jî qesem kir, got ez qesem dikim navê Xwedê, eger jina min tişta nebaşî kiribe, ez ê sed darî lê dim. Jinik hate ba Eyûb aleyhîsselam, Eyûb aleyhîsselam gotê got ka porê xwe bide nîşanê min, hê nan nexwariye, nan da ber nan nexwar. Jinikê got wellahî ey Eyûb got min bêîfetî nekiriye, ez ji bona birçîbûna te, ji bona birçîbûna xwe yekê got porê min, porê xwe bide min bibire, Ez ê name te min jî porê xwe birî dayê wellahî min bênamûsî nekiriye min tişta nebaşî nekiriye. Dibêje bi wê anê êdî nexweşî gihişte qelbê Eyûb eleyhîsselam. Aciz bû. Gihişte zimanê wî. Êce ev ayet hat got ya Rabbî ennî mesenniye durru êdî zerar gihişte min we ente erhemur rahîmîn tu en yê merhemetkî tu yî tu xwe yê rehmê yî êdî bi qelbê xwe ez nikarim tefekura te bikim bi zimanê xwe nikarim zikirê te bikim quwet û taqeta min nema. Êdî dema dua Xwedê xwest, Xwedayê Teala Celle Celaluhu gotê da got, Ey Eyûb, her nigê xwe erdê de. Dema nigê xwe erdê da avekî bi nigê nigê wî de germ hat, avekî sar hat. Got ava germ bi bedena xwe bişo. Dema bedena xwe şûşt, Xwedê sihet da bedena wî, bedena wî baş bû. Dema ava sar xar, Xwedê sihet da nava bedena wî, nava bedena wî jî baş bû. Hezretê Eyûb eleyhîsselam hate halê xwe nêberî. Dema hate halê berî qewmê wî dît, êca qewm pîşman bû, dora wî top bû. Got hine mucîza bide nîşanê me. Got mucîzekî bide nîşanê me ev xaniyê te yê xerabiya bira bibe wekî halê berê. Eyûb eleyhîsselam destê xwe vekir got ya Rabbî tu erhemûrrahimîn î. Got tu xaniyê min bînî se halê berê. Hema wê anê wê saetê xanî bû wekî berê eynî xaniyê berê hate cî. Dîsa destê xwe vekir ew mucîza wî ye ewil e. Mucîza dida got ya Rabbî tu ewlad û eyalê min dîsa bidî min. Xweda Teala bi mucîze dîsa ewlad û eyalê wî sax kir dîsa dayê. Ev mucîza wî ya duda. Mucîza wî ya sisiya. Dua kir, Xuda Teala malê wî dîsa dayê. Ber wê Xudayê Teala evê mîsalê heyata Eyûb eleyhîsselam me re xistiye îbret, me re xistiye mîsal. Yanî ey misliman, dema tu Quranê dixwînî, tu heyata Eyûb eleyhîsselam dixwînî, tu zengîn bî wekî Eyûb eleyhîsselam şikurdar be. Tu eyer ewladê te hebe wekî Eyûb eleyhîsselam dîsa şikurdar be. Eyer nexweşî bikete bedena te dîsa wekî Eyûb eleyhîsselam sebir bike. Xudayê Teala heyata Eyûb eleyhîsselam me re bixe mîsal, wekî heyata wî sebrê bide me. Û van bela û musîbeta ser me rabike. Ez we hemiya emanetê Xwedê dikim. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.